Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Em bi hev re dîsa projeyeka biçûk binivîsin û tiştên ku di civînên borî de me gotine carek din em dubare bikin. Projeya îro tiştekî bi vî rengî ye. Min malpereka biçûk nivîsiye, amade kiriye. Li vê derê hinek lînk hene wek navîgasyon. Dema ku ez li ser her kîjan ji van lînkan bitekînim, lînk me digihînin armancekê yanî digihînin rûpeleka din. Wek mînak li vê derê pêwendî heye. Mal heye, nûçe heye, em kî ne û pêwendî. Ev tekstên ku li vê derê ji xwe ya dikin, wek nimûne min danîne ku rûpel vala nemînin. Tiştekî din jî heger bala we kişandibe, dema ez diçim ser van navîgasyonan, yanî ser van lînkan, rengê wan tê guhertin. Rengê paşxanê jî tê guhertin, rengê teksta me jî tê guhertin. Li vir jî wisa, li vir jî wisa. Ev taybetmendiyeke CSS'ê ye ku navê wî hover e. Ez ê îro behsa hoverê jî bikim. Ev proje jî ne zêde kompleks e, em bi hev re dikarin bi hêsanî binivîsin û hîn bibin. Beriya ku em herin ser edîtora xwe û bi xwe dest pê bikin binivîsin, ez dixwazim li vê derê carek din bînim bîra we ku li ser malpera W3School di beşa CSS'ê de mijara navîgasyonê heye, hûn dikarin viya bi xwe bixwînin û lê binêrin. Em herin ser edîtora xwe niha dest pê bikin. Wek her car em folderekê çêkin bi navê Project 2 li vê derê. Di hundirê projectê de jî em foldereka din bi navê Styles çêkin û her wisa faylekê bi navê mal html. Di hundirê foldera Styles de jî em faylekê çêkin bi navê Style CSS ku em bikarin CSS'ê xwe tê de binivîsin. Niha em dikarin li vê derê dest pê bikin û kodên xwe binivîsin. Em carek din li qaliba projeya xwe binêrin. Li vê derê hinek tekst hene, sernav. Li vê derê jî navîgasyon heye, yanî lînkên navîgasyonê hene ku em dikarin bi hêsanî li ser vina bitekînin û em bigihîjin armanca xwe. Li vê derê çar beşê me hene. Divê em çar beşan li vê derê çêkin. Pêşî em divekê çêkin yan jî beşekî li vê derê em çêkin. Em klasekî jî jê re terîf bikin. Bila ev jî beş be yan jî section ferq nake. Di hundirê sectionê de yan jî di hundirê vê beşê de çi heye? Sernavek heye û hinek tekst. Ji bo sernav em dikarin bêjin H2, ji bo tekst jî em dikarin bêjin paragraf. Ji ber ku çar beşê me hene em dikarin vê divê kopî bikin, paste bikin. Paşê em dikarin sernavên xwe wek mînak ev der mala we ye, em pêşî viya binivîsin. Ev der mala we ye. Em dikarin paragrafan dîsa hilberînin bi riya em bêjin lorem bila ev jî 20 caran ji me re dubare bike. Tekstek bi vî rengî ji me re çêbû. Em dikarin herin ser vê derê jî. Ji ber ku me staylê xwe hîn lê zêde nekirine yanî me stayl nenivîsîne loma jî li vê derê reng û ruxsara teksta me wek default xwe ya dike. Em herin beşê din jî dagirin. Beşa du nûçe ye. Yanî nûçeyên dawî. Ez dikarim viya kopî bikim û li vê derê dayînim. Nûçeyên dawî. Her wisa li vê derê jî ez dikarim dîsa tekstekê hilberînim. Bila ev jî 20 caran be. Em beşa sê jî dagirin. Em kî ne? Em teksta xwe jî dîsa carek din 20 caran hilberînin. Beşa pêwendiyê jî em dagirin. Teksta lorem jî em 20 caran hilberînin. Em binêrin ka çi li vê derê çêbûye. Çar beşê me hene. Ev der mala we ye. Nûçeyên dawî, em kî ne û her wisa pêwendî. Me tekstên xwe niha hazir kirine, niha ez dixwazim ev lînkên navîgasyonê jî binivîsim. Em werin jor ku guherînan bibînin. Li ser vê divê yanî li ser vê sectionê em dikarin lînkên navîgasyonê binivîsin. Ez dîsa bi alîkariya edîtorê lîstekê ku ji çar iteman pêk tê hildiberînim, di hundirê wê de lînk hene. Bi vî rengî me hîn tişt nenivîsiye loma jî tiştek li wê derê xuya nake. Mal heye, nûçe heye, em kî ne û her wisa pêwendî. Ev her çar lînkê me jî çêbûn. Lê me hîn adresa lînkên xwe diyar nekiriye. Wek mînak li vê derê dema ez li ser nûçeyê ditekînim, divê ev lînk min bibe û bigihîne nûçeyên dawî. Yan jî em kî ne, divê me bibe rûpela em kî ne. Wek civîna borî jî min behsa bookmarkan kir, pêwîst e ku em li vê derê ID'yekê çêkin. Paşê ew ID'yên ku li vê derê me çêkirine, em divê wek adres li vê derê wek reference bidine lînkên xwe ku ew wek bookmark bixebitin. Li vir carek din ez dikarim ID'yekê terîf bikim û navê wê jî daynim mal wek mînak. Ez ji bo beşê din jî ID'yan terîf bikim. Nûçe, em, pêwendî. Niha çar ID'yê me hene yanî pêwendî, em, nûçe û mal. Niha em dikarin van ID'yan wek adres li vê derê binivîsin, yanî dema ku me li ser vê derê klîk kir yan jî tekand, ev lînk me digihînin van beşan. Ez bi riya hashtagê dikarim li vê derê adresa xwe binivîsim. Mal, nûçe, em, pêwendî. Em herin ser malpera xwe carek din lê binêrin. Niha ev lînk dixebitin. Qaliba malpera me amade ye. Niha pêwîst e ku em wê bixemilînin yan jî CSS'ê lê zêde bikin. Ez dixwazim CSS'ên xwe di nava vê faylê de binivîsim. Yanî li vê derê wek external yan jî derveyî binivîsim. Paşê li vê derê lînka fayla xwe bidime HTML'ê ku ew li vê derê ku ew stylên xwe ji hundirê style CSS'ê bixwîne. Li vê derê lînk, styles. Û Style CSS. Niha em dikarin dest pê bikin û malpera xwe bixemilînin. Bi mişka xwe fayla CSS'ê bigirin û bînin li vê jêrê berdin. Em vê aliyê jî bigirin, bila mezintir bibe hinekî. Niha her tişt amade ye, em dikarin stylên xwe binivîsin. Ez pêşî bodyya xwe hinekî biguherînim, li vê derê binivîsim body. Ez bodyya xwe ji jor ve margin bikim, yanî margin top, bila 20 pîksel be. Ez dixwazim li vê derê hinek mesafe çêbibe. Ez paddingê jî hinekî çêkim ji jor ve. Bila ev jî 60 pîksel be. Eger pêwîst be hûn dikarin helbet mijara padding û marginan carek din vegerin û dubare bikin. Di dersên borî de me behsa wan kiriye. Niha em dikarin lîsta xwe hilbijêrin. Eger bê bîra we me behsa bav û zarokan kir. Yanî min got ev elementê ku di hundirê hev de ne. Wek mînak elementa A yan jî link di hundirê LI de ye. Yanî A zarokê LI ye û LI jî di hundirê UL de ye. Yanî LI zarokê UL e. Peywendiya UL û A çi ye? A dibe neviyê UL. Yanî em her tiştê ku li UL zêde bikin, bi awayekî li LI û A jî zêde dibe. Wek mîratê ye. Em li vê derê binivîsin UL. Pêşî em vê xelekê jê bibin. Ev xeleka wek default yan jî pêşferz li vê derê hatiye zêdekirin. Em dikarin bi rêya list style type em wê wek none binivîsin. Yanî em naxwazin li vir me ew jê bir. Em fonta wê hinekî mezintir bikin. Bila ev jî 20 pîksel be. Ez margina wê 0 bikim. Padding jî bila 0 be. Dîsa ez carek din dubare bikim, hemû elementên me li gorî kategoriya xwe eger block be yan jî inline be, hinek mêjerên xwe yên default hene. Eger em tiştê default yan jî pêşferz nexwazin, em dikarin wan taybetiyan hilbijêrin û bêjin bila 0 be. Bi vî rengî em dikarin mêjera default biguherînin. Rengê paşxana wê jî ez dixwazim biguherînim, bila ev jî bej be. Ez dixwazim teksta xwe jî align bikim, bila ev jî li navendê be, bila li navendê cih bigire. Ez LIya xwe jî biguherînim. Eger bê bîra we di beşa inline û blockê de, min got elementên ku pêşferza nîşandan yan jî displayiya wan block be, banatiya elementa konteynera xwe dadigirin. Yanî wek mînak vê elementê em binêrin ji vê seriyê heta vê seriyê cihê xwe girtiye, loma jî nehiştiye ku ev elementên din li kêlega wê werin sekinîn. Ji bo guherîna vê reftarê em dikarin bi hêsanî elementa LI hilbijêrin û em bêjin bila displaya wê jî bibe inline block. Ango bila bihêle ku elementên din jî li vê derê cih bigirin. Niha em herin ser elementa linkê. Em bêjin linkên ku di hundirê LI de ne. Pêşî em van xetên ku li bin teksta me hene em wan jê bibin. Text decoration em ê jî bêjin none yanî em naxwazin. Em paddingê jî lê zêde bikin. Jor û jêr 15 pîksel û çep û rast jî 20 pîksel. Her wisa em displaya wê jî biguherînin. Niha em hoverê lê zêde bikin. Hover çi ye? Eger em werin ser van linkan diyar dibe. Dema ku ez diçim ser linkê yanî mişka xwe dibim ser linkê, rengê paşxana teksta min tê guhertin. Her wisa rengê tekstê bi xwe jî tê guhertin. Em binêrin. Navê vê taybetmendiyê hover e. Em dikarin hoverê jî li linkên xwe zêde bikin. Em li vê derê dikarin bêjin LI, A û hover di nava kevanê de. Em bêjin bila rengê wê spî bibe û rengê paşxana wê jî bila bila ev reng be. Em binêrin ka çava xwe ya dike. Dema ez tême ser vê linkê divê reng were guhertin. Her wisa rengê teksta me divê spî be. Ji ber ku ev taybetmendiya hoverê ye. Niha em gihîştin sectionên xwe yanî beşên xwe niha em bixemilînin. Me ji bo her çar beşan klasek terîf kiriye li vê derê navê jî beş e. Em dikarin ji bo hilbijartina klasê pêşî noqteyê binivîsin. Beş. Ez beşa xwe margin bikim pêşî. 20 pîksel. Paddingê lê zêde bikim. Ev jî bila 20 pîksel be. Ez rengê paşxanê lê zêde bikim. Ev jî bila gewr be. Ev goşe hinekî tûj in ez wan jî girover bikim. Border radius. Ev jî 10 pîksel be. Beşên me jî hatine xemilandin. Ez dixwazim van sernavan jî bi awayekî cuda bixemilînim. Ez dikarim li vê derê pêşiyê klasa beş hilbijêrim û piştî wê jî di hundirê beş de sernavê do heye yanî H2. Niha dikarim wan jî biguherînim. Ez pêşî paşxana wê biguherînim. Bila ev be. Her wisa sinorên wê girover bikim. Bila goşe wisa toj nebin. Border radius ev jî bila 10 pîksel bin. Her wisa teksta xwe align bikim bila bê li navendê bisekine. Center. Ez margina wê jî 0 bikim. Bila were jor. Paddingê bidimê. Bila ev 10 pîksel be. Em biceribînin ka gelo her tişt baş dixebitin. Ez li ser navîgasyonê bitekînim. Ev me dibe mal. Her wisa nûçe me dibe nûçe. Em kî ne, em kî ne û pêwendî. Her tişt baş dixebite, tenê problemek heye. Ez dixwazim ku ev navîgasyonbar li vê derê sabit be. Yanî dema ku ez li ser navîgasyonê ditekînim û diçim rûpeleka din, niha em binêrin, ev wenda bû. Yanî navîgasyon li vê derê xuya nake. Ez divê navîgasyonê li vê derê sabit bikim. Ez werim ser styling xwe. Ez dikarim li vê derê position yan jî cihê wan diyar bikim. Position bila fixed be. Yanî hereket neke. Em carek din biceribînin. Baş dixebite lê diyar e ku ev ketin ser hev. Divê ez beşên xwe biguherînim yan jî marjîna wan hinekî zêde bikim ku dema em navîgasyonan bikartînin ev tekst nekevin ser hev. Taybetiyê ku CSS'ê heye navê wê scroll margin e ku ez dikarim wê jî li jor zêde bikim. Em bêjin bila ev jî 80 pîksel be. Me ev jî marjîn kir. Lê problem ev e ku marjîna viya ne sifir e. Em herin viya jî li jor sifir bikin. Niha niha diyar e ku her tişt baş xuya dike. Niha ez li ser nûçeyê bitekînim. Dîsa carek din me dibe nûçeyê. Em kî ne? Em diçin em kî ne? Pêwendî. Em diçin pêwendî. Mal. Em vedigerin ser cihê xwe. Em stayla xwe li jor vekin û li wê derê lê binêrin. Em lê binêrin me çi lê zêde kiriye. Me li badiyê hinek tişt zêde kirin. Piştî wê me lîsta xwe xemiland û di hundirê lîsta jî LI û A hebûn me ew jî xemilandin û me hover lê zêde kir. Paşê jî em hatin ser beşan û me sernav û tekst guherandin. Ev jî dersa me ya îro bû. Gelek spas ji bo hevrêtiya we. Eger kêfa we ji van dersan tê, ji kerema xwe kanala min bişopînin, şirove bikin, pirsê xwe binivîsin û her wisa parve bikin bila bigihîje destê gelek kesên din jî.